gelek civîn hatine çêkirin, nîqaşat hatine çêkirin ji bo cîbjîkirina hevpêmana civakî, xurtkirina sîstemeya rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatên Sûrî. Diva civîn û nîqaşatê ku hatin çêkirin hinek biryar hatine standin. Biryara me sereke em ji vê sîstemê ji komîne dest pê bikin. İradeya komînê ji bo gelê me bi giştî jî birêxistinkirî, bi awayekî birêxistinkirî di komînê xwe de. Xwedî li vê pergalê li vê sîstema rêveberiya Xweser çawa got derkevin. Gava me sereke em ji nû ve birêxistinkirina komîne berê komîn hene, berê hevserok û komîtên komîne hene. Ama ne li gorî asta got hata xwestin ev komîn bi çi qasî wê çalak bin û çi qasî wê karibin xidmet û birêxistinkirina civakê bi pirsgirêkên civakê re bibin hêza helê ku karibin va pirsgirêka hel bikin. Ji bo wilo jî ev biryara me hemû karmendên rêveberiya Xweser li ser hemû astan, mesela niha mînak îro ez di komîna xwe de me bi nava civaka xwe de bi cîran û taxa xwe re em di komîna xwe de ne gelek pirsgirêk hatine nîqaşkirin û gelek pirsgirêkên civakî jî hatine nîqaşkirin û her wiha hemû karmend yê sazî û dezgehê rêveberiya Xweser roja şemî wê di komînê xwe de bin. Yani armanca me sereke got ne tenê karmendên rêveberiya Xweser werin di komînê de çend saeta rûnin û pişt re herin malê xwe. Gerek rihek bikeve komînê de. Ew sîstema û pergala got ev bû 10 sal teqrîben hatiye avakirin. Ev pergal, ev sîstem gerek îde di milê pratikê de bi cî werêkirin. Yani bi vê gavê gerek îde ev komîn bibin hêza çareseriyê ji pirsgirêkên civakê re ji xwedî derketina di gel re. Belê em bêjin îro roja wan yekemîn bû kar û xebat bi çi awayî derbas dibû? Niha îro roja yekemîn bi rastî çawa ji werbêjim hestekî bi rastî gelekî xweş bû. Ew pêşwaziya hevserokên komîna bi moralekî pir xurt, ev karmendên rêveberiya Xweser hemû hatin di komînê de. Bi rastî bi awayekî moralekî pir xurt pêşwazî hate kirin û kêfxweşîka gelekî mezin bû. Yani bi taybet hevserokên komîna di taxa de ji vê biryarî gelekî kêfxweşin. û her wiha ew karmendên rêveberiya Xweser de tenê wek amûrekî yan mozifekî tenê li xwe mêzan dibin herine dawama xwe vegerin divir de ew rihên civakî jî hêdî hêdî di nava civînê de hêdî hêdî derket holê. Pêşniyarên hevala hebûn ji bo taxê, pêşniyarên hevala hebûn ji bo pirsgirêkên civakî. Wek roja ewil bi rastî hestekî pir xweş bû. Hem ji aliyê hevserokên komîne ve û hem ji aliyê endamên komîne. Ji ber wek hûn dizanin yani çi kesê ku mala wî ne di taxê dibe ew na dibe endamê komînê. Bi rastî hestekî baş.